Li demê xîndkarên zanko û peymangehan li bajêrê Silêmaniyê xwepêşandan kirîn û tê de daxwaza mafên xwe kirîn bi taybetî dermalên heyvane, Herzî Bavil Celal Talebanî hate serxet û bi rêya desthilata xwe givaştin li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê kir, her çi zî ye pêtivî ye bi zîtirîn dem mafên xîndkaran bihête dan bi taybetî dermalên wan. Piştî wê çendê jî Encûmenên Wezîran Wezareta Xwendina Bilind biryar da dermalên heyvane bo xîndkaran bihête xerckirin. Lê ta niha li Amêdiyê ev dermala nehatîne dabeşkirin ji ber wê yekê jî xîndkar daxwaza mafê xwe dikin. Dermalan hemî ciha hatiye dabeşkirin, tenê Duhok û Zaxo nebin. Weka dijî eger dermala bihête dan, çi nebî dê îştîrakê qutabîya ji vebin. Yani 60-70 hezar dene îştîrakê kustera. Bi rastî hindek talebe hene dîr kan wekî em ê li Zaxo ne, em ê tên Amêdiyê rêka me dîre. Her çi nebit ev dermale bê danê dê heqê îştîrakê me ji me vebin. Dê harîkariya me kirin. Belkî ez min talebekim min pê çê bidin. Yani zirûfê min xweş bes gelek talebeyê hene zirûfê wan nexweş in. Heke dermala bidin dê gelek xizmeta me yê te kirin. Çunkî xas wan talebe ev qismi dijîn heyata we biçekî bi zehmet e. Li dîv biryara Wezareta Xwendina Bilind ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê kojmê bo xwîndkarên di nav bajêran de 40,000 dînar hatine terxankirin û li derveyî senterê bajêran 60,000 dînar hatine xerckirin. Lê ta niha ev xerciye li xwîndkarên sinûrê qeza Amêdiyê negirtiye. Esam Abdurrahman, Badînan, Amêdiyê.